Ez hatim. Aha. Aha a. Ez çûm. Ez têm. Ez carek din aha diçim. Aha dîsa hatim. Destê min de ye gelê cem'etê. Dikarim herim, dikarim bêm. Yanî ez têm û aha ez diçim. Aha, aha, aha va ez hatim. Gelê cem'etê, eger hatibim wira, kerema xwe min re bêjin merheba. Merheba. Aha, a Quran ez hatime wira, va ez we bi çavê serê xwe dibînim. Hûn min nabînin, nabînin, hûn dibînin, nabînin, ew ne problema min e. Ez bi xwe xwe we dibînim. Îca gelê cem'etê ez xwe bidim nasandin, ez Selamedînê kurê Eyşê, bavê Selam û siwarê hespê me. Aha, îca ew were bêjim, bo xwe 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 şaş nekim, carekê Ahmet Türk meclîsê de kaxeza xwe winda kir, xeletî kirin, qesedanê xwe bîra kirin. Ez jî wek wî xeletî nekim, rajim qesedanê xwe ber min nivîsandiye, temaşe kim û bixwînim. Min gelê cem'etê, ez we dibînim, me gotibû merheba were. Îca gelê min û wekî ez hatim vira û bûm ber endamê şaredariyê, we dengê xwe da min û ez xêra we ser ketim, ez bûm şaredar, ez ê were çi bikim? Gelo ez ê were çi bikim hûn zanin? Na, wî nizanin. Ez ê miaşê mêra bibirim bidime jina û yê jina jî bibirim were orta sûkê de tuwaletikê ava bikim. Wekî we got, lewabokê çêkim û bela. Kes xêra xwe bera pera nede, belaşê bê pere. Îca ez ku me? Gelo Amedê me? Gelo Nisêbînê me? Gelo Batmanê me? Gelo Xoserê me? Gelo Wanê me? Kerema xwe re min re bêjin. Selamo, selamê xwe were şandin. Lê xwe xwe neha. Ez we re bêjim, çer tirsonek e, çer revonek e, çer çironek e, çer diçirîn e. Gava zarok bû, rokê min va pirsî. Got bavo, te qet şaşitî jiyana xwe kirine? Min vê re got, min carekê şaşitî kiriye. Min re got, bavo, ka min re bêje. Min vê re got, şaşitiya min kiriye, ez Ez Xwedê gava me ti çê kir û kir bela serê xelkê. Min re got bavo te çerê ez çê kirine. Min vê re got diya xwe bipirse. Hêja hêja tevdi hev bû tevdi hev bû hêja nehatî ser hişê xwe. Diya wî min re got, got kuro jê re bêje jê re bêje guneh e. Min vê re got, kuro la xelkê atom çê kiriye, ma xey ez nikarim te çêkim, selam û ez kendim, ez kendim. Selam ez diya te tev hev fikir, em gelekî fikir. Meydan li serê pozê min ket, dûr me heriya te, me wisa hevî kir, hevî kir, hevî kir weke hevîyê lehmecûna. Dûre min destê xwe da pozê te, pozê te weke pozê xwe mezin kir. Û dûre min niqutik a bera ser te da û di çêbû. Êca Aha ez cem'eta xwe re bêjim, na anek aşağı dûr. Hûn bawer nekin ka selam û çima nehatin ez hatime vira. Ma ne, min were got şaş bûye, şaş bûye, gêj bûye, ji dêvla çû bê vê derê çûye Ezekistanê a jî Gurcistanê xwe weze ra digere. Wê nekeniya newê. Wê nekenîn ez jî nakenim. Aha ez ê jî bêm. Ez çûm. Pêşî merheba ji we re, hûn bi xêr hatin. Ez bi heyecan im herkî, yani gelkî. Gup gupa dilê min tê we. Gup biniye dik. Niha pêşî em ji ku dest bê pêşî min dixwest ev 15 sal in ya jî heft sal in ez dixwazim bêm Nisêbînê. Armanca me ew bû ez hatim mala we ava. A di duwa Min dixwest salon wisa tije bibe wa tije bûyî mala we ava. A sisiya yanî ê wek me şexsiyetên wek me tiştê herî pir dixwazin a sisiya û herî girîng çep bikin. Em pê Min têra xwe şepkê xwe jî stendin û dem xatirê we. Wextê ez hatim vê de rastî zanîbû çûna Nisêbînê gelekî zor ji ber vê derê stilî lê hene. Amûdê nêzîkî vê derê cêk stilî lê û amûdê lê hebe yanî hemû kes nikarin derkeve wê derê. Ji xwe ji do di min tirsîn îro diro ez li vê derê me. Her yek tê çîrokê dibêje. Her yek tê çîrokê dibêje û mero pêş kena dibe. Yanî ez pê dikenim. Îca berî ez bêm ez fikirîm min got hevalkî me hebû cara tiştîk ji min dipirsî min digot ka pirse ez bifikirim digot na ji kerema xwe nefikir. Her tu difikirî tu gû dixî. Digot nefikir hema wisa rast rast bêj çêtir e. Ez fikirîm min got ez ê çawa Ez ê çawa Nisêbîniya bikim? Zor e. Ez gelkî ditirsim. Îca Osman jî min pirsî arekar li kulîsê Osman li kû Osman? Dawiyê. Osman! Tu çima xwe veşartî? Ji min pirsî got te çima nigê xwe xwast kirin tê xwast derkev. Min jê re got birê min. Yani elaqê lîstika min bi piyê min ê xwast tune. Û elaqê piyê min ê xwas jî bi pêxwasê Amedê tune. Ji ber ku ez Nisêbînê me. Lê ev çend sal li Ewropa 15 sal in em li Ewropa ne. Ez ji we re bêjim deh sal. Na, erê ez bêjim deh hûn bên heşt em niha li hevdu bikin neh salan mikrofona min deng ne. Em niha li hevdu bikin neh sala şekar ji nigê me derneketî. Tim pîstola me di nigê me de ye. Carna rojna jê sola me nigê me de ya nigê me sola me de. Mamoste Ahmed, sola me nigê me de ya nigê me sola me. Kîja mesela destê min bêrîka min de. Berçavka min ber çavê min e, ne di çavê min de ye. Lê sola min wê çawa têkeve nigê min. Ew ne pirsgirêka me yanî a mamoste Ehmed Zara Farqînê ew pirsgirêka ziman heya wan vana hal bikin zimanê standart bû soranî serkeve. Ew ya çi? Îca ez nehatim Felsefê bikim ez felsefa ziman nakim yani ez hatim vir hemkî hûn me bikenê. Rastî ihtiyaciya me heye yani pêwîstiya me ji ken heye. Em li Ewropa depresyonê de ne. Me gişa serê xwe xwariye. Yani tu here Ewropa kîjan bajarê Ewropa tu biger tu Kurdan dibînî. Yani tu tê dîrek nas bikî. Tu çawa dimeşî mehdê wî tirş. Yani nav Te yekî mehd tirş dît ew Kurd e. Çima? Yani tu Ne wêne silavê li ki tedî ji wê derê hat birê me ez rûniştî min tam wê ez bende kevirkî min wê okê tê bê şina okê ez ê okê bavê min dev ez ê dişarî bikim tedî yekî ku min vekir êdî ez ê di namûsa Barcelona ya namûsa Barcelona ya. Min 11 maç lîstibûn 12 min girtin yek Mujê min vekir. Ew jî Barcelona Almanya. Almanya tira binî de ya. A herî binî de wê bikevin kumê û zora Barcelona bir sê hezarê min têk çû. Tedî jinik ji wê derê hat. Ehe! Ev Almanya. Xwedê me ji xwe re kêf kiribû bavê. Tu naxwe tu oza hande me ji xwe re helbest dinivîsî, me ji xwe re pirtûk dinivîsî. Bi Xwedê yanî hafiz asa cînewek me bû lo. Em hatin vê derê. Ya bê care xadidin me dibe her bişo. Wa te kiriya xaniyê me dayê tu mesrefa zarokê me didî mayê dinya xera bibe. Tu ba bê ez hatime vir şixul. Ma şixul karê min û birê me. Ez bişixulem ez ê li Amûdê bişixulim. Îja wer bera madeyî ne tişt bi, ji xwe yê madeyî tişt bi. Bavê me wextê ez biçûk bûm, gotinekî meşhûr heye. Depresyon heye, pirsgirêk hene. Ti çawa dikê vê derê ew ji Ez her ca te hebûyê bipirsê. Kalayên bi te pereyên me ranîn, wele yadê pere. Ê ma tu li wir çi bûyî dixula ya. Yadê pere tune, şixul tune, ez neçûm wir. Pera yanî çênabe, pere çênabe. Em li wê derê dijîn. A zarokê xelkê ereba anîn û zarokê xelkê texsî kirin û zarokê xelkê xanî lê kirin. Ma min vê derê bir çînê ma xel henekê xwe min kir vê lawê teyza 15 sal Ewropayê ma çi goyî li wir dixwe qehp û araqê me dixwe û xwe nekaneyê min nav çi Ez ji wir direvim bê vê derê hemkî bikerim. Ez dir dîn dirim. Te dî ê dir hatin cîran hatin wir Ma îsal çandirî nehat ma erdê te çend olçek bû lo. Ma te çi avetî wela baran hat em behsa baranê kir do heval tiştî got ser çandinî. Go hinka çandinî kir bo navê gundê wan nabêjin nehewce bêjin çandinî kirine gidîş midîşê xwe çê kirine çi nebê herexî ne herexî. Gidîş çê kirine yani wer hasil wê bibin bibin malê Ba katî, ecac katî lê xistî û û bir. Çû. Nema, tiştek nema. Sekinî, fikirî, wer hasil berê xwe dide Rebbê alemê ji xwe pê biştexil. Yani bê bê weleh dikarîbû nîv saet adin bisekînî. Nîv saetê karîbû sebir bikira. Lê te sebir nekir. Lê zanim te dilê me ji xwe hişt. Yani dilê me gişa şikest. Em ji te xeyîdî. Lê ne problem, ne pirsgirêk e. Ê me merivê me hene, xwişkê me hene, apê me hene, dotmamê me hene, pismamê me hene. Em ê bi hev du biaxivin bê sebra xwe bînin. Dilê me ji te şikestî, tu bi xwe yekî tenê, îca tê çi? Li vê de jî pirsgirêk pir in, ez naxwazim zêde behsa pirsgirêkê vir bikim. Îca em hepkî behsa stand-upê bikin. Yani stand-up di nav Kurda de tişkî nû. Hinek jê dibên qeşmertî, hinek jê dibên meymûntî, hinek jê dibên her kes yani rokê ez demî bernama televîzyonê bûm pêşkêşvanê wê min digo wisayê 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 digo yanê qeşmertî. Digo binê min qeşmertî filan tiştê filan tiştê filan tiştê yani qeşmertî ne ev ferqê wê û qeşmertî heye digo Ê tu wextê bizî virinê tu wisa bê tu bibi zemanê berê wextê di nav axa de û te dî yek di odê hebû nizam çi dikir falan dîsa xeşmertî digo ew jî çadir min kir nekir min xwe ji destê yê xelas nekir her xeşmertî bû wextê min gota wele xeşmertî neyse min negot min negot dîsa derbas bû îcar nizanim çi pirsgirêk ev stand-up gotinik îngilîzî Hek Xêro Ebas li vir bikar ji me tercumeyî kurdî. Xêro ne li vir. Nehatî. Ew bi îngilîzî dizane. Yanî dibêje li ser niga. Jana tu nizanî bi îngilîzî. Dibê çi? Li ser niga. Yanî wisa ana gar rûniştî stand-up çênabe. Gerek ez li ser niga. Gerek mirov ser nigav sekin. Ya jî hûn jî ser nigav sekin mirov hev bine sohbetek. Belkî berî wisa bû. Nizanim. Ama di nav Kurda di nuh. Mesela nav Almana de ya jî nav Ewropiya di gelkî pêş ketî. Stand-upê wan çi ye? Mesela yek derdikeve sahnê pêşî ji vir û berjêr di diaxivin. Ew li cem me qedexe ye. Em nikarin behs bikin. Yani berjor çêna. Ew e diaxivin. Wekî din a tiştê herî girîng li ser diaxivin wextê çawa derdikevin sahnê Ich war heute bei meiner Mutter, meine Mutter hat für mich gekocht falan filan. Xwarin. Yani çûyî cem ca xwe ca jê petat çêkir. Tişkî ew wê saet gel.